Ji doh ve temaşevanên hêja siyasetmedarê Kurd ê ji Bakurê Kurdistanê Osman Baydemir hatiye Rojava û îro jî çend serdan pêk anîn. Li gor agahiyên ku hatin belavkirin Osman Baydemir him serdana navenda PYD'ê kiriye, li gel rayedarên wê civiyayê him jî serdana Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser kiriye. Osman Baydemir ji bo rewşa Rojava pir nirxandinan dike. Dibêje, Rojava bi qasî serê derziyê jî ji bo Tirkiye nebûye gef. Dibêje her çendî Tirkiye xwestiye provokasyonan bike lê belê Rojava xwe li hemberî wê ragirtiye. Li tenişta vê yekê Baydemir dibêje gerek em Kurd ha ji xwe û ha ji hevdu hebin. Di serdana navenda PYD'ê de hevserokên PYD'ê Xerîb Hiso Perwîn Yûsif pêşwaziya Osman Baydemir kir. Di serdanê de siyasetmedar Osman Baydemir diyar kir ku plan û komployên di salên 1920an de li ser Kurdan hatine meşandin niha jî tên meşandin. Her wiha da zanîn ku niha dîrok xwe dubare dike. Divê em Kurd Xwe dubare nekin. Divê em bi hişmendiya salên 1920an tevnegerin, em ha ji xwe hebin û ha ji hev hebin. Her wekî di serdana Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser jî Osman Baydemir ji aliyê hevserokan Evîn Swêd û Husên Osman û cîgirê yan jî cîgira Meclisa Rêveber Terfa Osman ve hat pêşwazîkirin. Him welatê xwe parast, him nirxê. Û weke kurdekî bakur ez gelekî pê kêfxweş bim û şad bim ku di pêşerojê de, di pêşeroja pêşiya me de ku têkilatiya Enqerê jî çawa ku em bêjin di warê bazirganî de, di warê ticarî de, di warê cîrantî de bi başûrê Kurdistanê re baş be, ez hêvî dikim ku ew têkilatiya bi rojavayê Kurdistanê jî baş bibe. Û hebûna Rojavayê Kurdistan nas bike weka cîranê xwe bibîne. Xirab hene. Em tecrûbeyên baş qewîn bikin û yê tecrûbeyên ku ne baş jî em tekerûr nekin. Bi raya min fersend hê nereviyayê. Fersend li ber deriyê hê nereviyayê. Ku em jê îstifade bikin înşallah wê miletê me jê îstifade bike. Ku miletê me jê îstifade bike înşallah wê herêma giştî jî jê îstifade bike. Heyanê ku Kurd azad nebin, Xwedê aramî ji Rojhilata Navîn tune ye. Yanî ev laşa, laşê vî axa pêwîstî bi xizmet heye. Birîndar bûye pêwîstî heye ku derman bibe. Ji bo wî bi Xwedê piştgirî lazim e. Ê beriya wî jî aramî lazim e. Ku ev ew stabilizasyon çêbibe û li ser wî birînê xwe bikevîne, derman bike, em dibêjin ji bona pêşerojê jî bi fena mînak. Xulese.